Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Xwedayê Barî Teala di Qur'ana Azîmuşşe'n de Ve cahidû fî sebîlillahî heqqa cîhadî. Cîhadê di riya Xwedê de bikin. Cîhad îro bo yardima birayên xwe ya ezîz bike, ev Îsraîl bê hed û bê hîsab zulm û dalaletê li birayên me ya misilman dike li wê dê em vê dê xwe ker bikî ji me re ne baş e. Divê em em yardimciyê wa bî. Em çi bixwe vê yardimciyê wa bî. Gerek cemî'ê alema îslamî ka îro çend dewletên misilman hene hemî tedbîra xwe bistînin, yekîtiya xwe bikin, bang kin, bijin em ê vê qebîl nekî, em ê rabî em ê rabî qarşilixê bidî Îsraîl. Madem kî welî ye divê em himber misqalê zerre haş xwe hebî, menfîeta me li Îsraîl nebe. Em la yanqete meqsûda me yardima birê me ya ezîz be. Nêv va rabîne di ticaretê xwe de, nêv vê alema îslamî de ticaretê rê dikin bê hed û bê hîsab menfîet ji benî Îsraîl de dibe û ew dibin. Resmen Resmen divê em bizanbî bankê hevdû filan kes. Kes nebe ji hewe hûn va ticaretê bo re bikî ku menfîet wa bibe. Divê em illeh wê îşî bikî ku zerer benî Îsraîl bibe. Halbikî ew însanê îro ticaretê bo re dike ew yardimê dide wa. Niho însan dema vê ticareta heb bi Îsraîlê re bike, Îsraîl menfîet Îsraîl dibe. Îsraîl dema menfîetî bibe, wê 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 menfîeta xwe zererê li birayên me yê misilman bike û me zererê li me dike û darbê li me dide. Divê em ji hev du re beyan bikî filan kes. Ne bi hûn bi va re vê ticareta he himber misqalê zerre bî menfîet li bir Îsraîl bibe. Ne bi hûn bikî, hûn bikî, hûn bî hevalê wa û hûn hev hecikî hecikî hewe Birayê me yê misilman kuştîn û hema zararê lê kirîn.